Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedul emin. Hamd û sena ji Xwedî erd û ezmana Rabbê alemê Ezze ve Celle ra, salat û selamê Xweda li ser dermanê derida Sultanê Gula Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ra, selama Rabbê alemê Ezze ve Celle li ser şehîdê Uhudê ra, li ser sehabiya teva ra, li ser xulefayê raşîdîn ra û selama Rabbê alemê li ser we temaşevanên zêde qedirgiran ra. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Misilmanê ezîz, xwişk û birayê ezîz, Rabbil alemîn ezze ve celle hezkirinê di navbera me misilmana de zêde bike, vêca hezkirinê îslamê di dilê me de Hubbullah, hubbê Xwedê, hezkirinê Xwedê û pêxemberê Xwedê ye di dilî me de bi va suhbetê têne kirin, înşellah zêdekirin bide. Va suhbetana ji hezkirinê sehabiya re, ji hezkirinê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi we sellem re înşellah ê bone wesîleyê. Beriya ku ez dest bi suhbetê xwe bikim, ev roke îro em dike behsa şerê Uhudê bikin, herba Uhudê bikin. Li Uhudê pênce mêr kurê mêra dike werê şehîd e. Em dike behsa şehadeta wa şehîdana bikin. Beriya ku ez we ji sifrê şerê Uhudê re bikime mîvan, ez tiştekî ji we rica bikim. Xwedê pêxember ji we giya razî be înşellah. Hûn zanin em narine ser telewîzyona. Telewîzyon qanaliyeke me tune. Qenel jî gazî me nakin, bane me nakin. Heya vê rojê ji tu qenela de teklîf nat. Negotin mesele were ya bi zimanê kurdî ya bi zimanê tirkî li ser qenelê me, qenelê me yerel hene, qenelê ulusal hene. Were sohbetê bike natin. Ê elhamdulillah Rebbil Alemîn Ezze ve Celle ku riyekê ji me re re vekêse wê riyê vedike. Ê YouTube semede me bû riyeke mezin, Facebook semede me bû riyeke mezin. Elhamdulillah me qenela xwe bi destê xwe çêkir. A niha em bernameyê xwe, programê xwe, sohbetê xwe li ser qenelê xwe dikine elhamdulillah. Înşallah hûn jî tev ji va sohbetana îstifadê dikine. Rica min ji we çi ye, hûn her kes li ser sosyal medyê hûn guhdariya melakî dikin, xoce efendiyekî teqîb dikin. Ez jî xoce efendiya li ser YouTubeê, li ser Facebookê dişopînim, teqîb dikin. Mesela xocê ku tewrî ez jê hez dikimî, yanî haşa birem xoca bi hev re nekine yarişê, kîjanî qalîteliyê ilmî, kîjanî zêde ye, ewan ne îşê me ye. Çunku em hîn me hace giranî îmanê xwe tune, ew ne karê me ye, ama di hezkirinê dilî me de xoce efendiyek heye, melak heye, seydak heye. Hûn ji kîjan seydayî zêdetir hez dikine se li ser YouTubeê, sosyal medyê, Facebookê ku hûn şopê kîjan seydayî dimeşine se, ji sohbetê kîjan seydayî re dibine mîvane se, ez meraq dikime va canmêrê ku sohbetê min li ser YouTubeê guhdariyê dikin, guhdariya wekî din kîjan seydayî dikin va ji min re bû meraqek, ez hez dikim hûn li bin vê vîdeoyê binivîsînin, yazi bikin. Mesela li ser nefsê xwe bêjim, Seydayê tewrî ye jê hez dikimî, Seydayê Mele Muhammed Emîn Yildirim e, Xwedê jê razî bê, wî însanî tarîxa Îslamê bi me hezkirin da. Wî însanî, wî mirovî qenc, siyer bi me hezkirin da. Xêra wî misilmanî ezîz, xêra wî seydayî mezin, ewroke heyecana min, coşa min, eşqa min zêde bîye, ez jî di rîyê wî de dimeşime, Ji sohbetê wî re dewime mîvan e, ez jî bi zimanê xwe yê kurmancî qasî ji min hatî, bi teve kêmayiya, bi teve qusûra we jî ji sohbetê xwe re dikime mîvan e. Va bereketê sohbeta ne bereketa Seydayê Mele Muhammed Emîn Yildirim e, ne jî bereketa Seydayê Mele Salih e. Va bereketa, bereketa Quran û sunnetê ye. Xwediyê vê bereketa pîroz e mezin Rabbê Alemê Ezze ve Celle ye. Ez Muhammed Emîn Yildirim jê pir hez dikim, dişopînim. Dilê me bi hev de girêdayî ne. Ez ji wî canmêrî pir zêde hez dikim. Ji bilê wî canmêrî mesele Seydayê Nurettîn Yildiz, Seydayê Mele Îhsan Şenocaq, Ehmed Dogan heye Seyda, Xwedê jê razî be. Yanî yek canmêrê wisayê xweş hene. Ez teqîba va canmêrana dikim. Win jî ku teqîba kîjan canmêrî dikine se, ji kerema xwe re ku îmkanê we hey se, ku telefonê we yê di nava destê we de ye se, win jî bi di kelîma binivîsînin, melayê kurmanc, melayê turk, melayê ereb ferq nake, ku win zêdetir ji kîjan melayî hez dikine se, we guhdariya kîjan melayî kiriye se. Eve melayê gundê we jî çêdibe, melayê mehela we jî çêdibe, melakî wefat kirî jî çêdibe. Melayê wefat kiriye mesele rehma Xwedê lê bê li bajarê Urfayê li Ruhayê Ezîz Qutluayî Xwedê şûna wî ezîz bike bilind bike canmêrekî mezin bû rehma Xwedê lê bê sala çûnîye ku derbas bûyî bi vê wîrusa qoronayê ruhê xwe emanete Rebbê Alemê Ezze Wecelle kir. Hêviya min ji we di dilê min de bû meraq. Gon jî zêdetir ji kîjan seydayî hez dikine se, ku dilî we bi sohbetê kîjan seydayî de girêdayî se, win jî li bini binivêsînin, welleh ez jî zêdetir ji vî seydayî hez dikim, sohbetê vî seydayî dişopînim, sohbetê vî seydayî xaşiyê min darin, yanî em hinek siyerê hez dikin, em hindek tefsîrê hez dikin, em hindek fiqihê hez dikin, em hindek hedîsê hez dikin û li ser wê alanê em hinekî din zêde dişixulin. Va jî heqekî me ye. Mesela ez zêdetir ji tarîxê Îslamê hez dikim e. Yanî tarîxê Îslamê keyfa min zêdetir jê re tê. Min giraniya xwe dayê ser Îslam tarîxî ye, ser tarîxa Îslamê ye. Hûn hinek ji tefsîrê zêdetir hez dikin, hedîsê, kelamê, mantiqê, fiqihê, hûn zêdetir hez dikin. Ê mela hene di alanê tefsîrê de giran in, mela hene di alanê fiqihê de giran in. Mesela Muhammed Emin Yildirim, Xwedê jê razî bê, ku em dibêjin siyer, ku em dibêjin tarîxa Îslamê, yanî di welatî me de ez wî canmêrî derece yek diwînim. Ez wî canmêrî di siyer alaniyê de, di alanê Îslam tarîxê de ê tewrî mezin diwînim. Xwedê ji wî razî bê, ê tewrî mezin elbette Rebbê Alemê Ezze ve Celle, Rebbil Alemîn Ezze ve Celle me ji kîbra nefsê dûr bidê, nefsê me têkê binê nigê me û înşela me teva bi hevdi re di riya xwe de meşandin bidê. Misilmanê zêde ezîz, em dikê behsa Herba Uhudê bikin. Duhunî di bernama xwe yê di de, di programa xwe yê di de me behsa şerê Uhudê kir. Tabî ku ez va sohbetana dikim e, wellehî ji bo min kirinê va sohbetana zêde zêde zehmet e, zor e. Ez dibêjim ez niha bi zimanê xwe yê dayikê, zimanê xwe yê Sirûcê, Urfaliya ku ez ji şorê bikim, ji min re pir qolayî ye. Yanî ez li ber nasekinim. Ê car cara di nava sohbetê de ez dibêjim ku li gundekî Nisêbînê jî mamoyeke guhdariya min dikiye. Car cara di nava sohbetê de ez dibêjim ku ê li Axiriyê, li Bitlîsê, li Mûşê jî li wê derê jinmameke min, xwişkeke min, xayîngeke min guhdariya va sohbetê min dikiye. Li Şirnexê, li Teniştê Zaxo, heya li Zaxo, li Duhokê, li Erbîlê, li wê dê yek canmêr guhdariyê va sohbetana dikine. Vêca ez giraniyê tev li ser zimanê dayika xwe dim. Wekî Urfaliya gotî ez her car her car bêjim şorê bike, şorê bike, şor kirin. Ê vêca ez difikirim yaw canmêr xelkê Zaxoyê çi zanê şorê çi ye? Yanî şor çi ye? Ê xelkê Nisêbînê dibêjê biştexile, şorê bike yanî. Ji bo wê ev sohbetana kirinê vî zimanê kurdî ji bo min pir zehmet e. Ez dixwazim bi kurdiyê eslî biaxivim, biştexilim, xeber bidim, bipeyivim. Vêca ez dibêjim ku cemaatê min e xelkê Urfalî ya dikê bêjê binêre seyda seydayê me yê, melayê me yê, hemşeriyê me yê, bi zimanê me şorê nakiye, naştexile, naaxiviye, dest ji zimanê me berdayê, Divê dibêje bira feyda min li xelkê min tune wê, vêca tev girani dayê ser zimanê Şirnexiyayê, zimanê Zaxoliyayê. Yanî ez jî şaş bûme, hûn ji min re dua bikin. Miletê Urfê, Diyarbekirê guhdariya va sohbetana dike. Car cara yeke peyvên we nebîstinî dikevine nava va sohbetana. Înşellah ku we giraniya xwe bi dilê xwe û bi aqilê xwe da ser fehmkirinê va sohbetana, ez bawer im, ez emîn im winê wa kelîmana, wa peyvê şêrîn jî winê fehm bikine înşellah. Ji min re dua bikin, Xuda Ezze ve Celle ji bona min û ji bona we hem gotinê va sohbetana hem fehmkirinê va sohbetana bira qolayî bike înşellah. Bira sanahî bike înşellah. Aliyê Şirnexê digotin sanahî. Rebbil Alemîn ji me gişkiya re ji me hemiya re sanahî bike înşellah. Misilmanê ezîz duhunî me behsa herba Uhudê kir. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li meydana Uhudê ye. Li Uhudê şer dest pê dike. Hezretî Elî sancaqdarê misilmana ye. Hezretî Elî got kî kî derdikeve pêşiya Elî? Elî şûrekî lê dixe, wî şexsî dişîne cehennemê. Herb xaş dest pê dike, ew safha herbê ye siftehe ewil eynî wekê herba Bedîrê ye. Misilman muzeffer diwin. Resûlê Ekrem eleyhî selatu weselam. Pênce oxçi di bin qomutanlixiyê Ebdullahê kurê Cubeyr de daniye ser qûça Eyneynê ye. Gotiye govindikê ji ser vê qûçê peya newin, nêne xarê ye. Wana jî gotiye emrê te ser sera serçava ya Resûlallah. Ku misilman wekî herba Bedîrê ku herbê qazemîş dikin ku ser dikevin, muşrikê şûrê xwe ji destê xwe çe dikin, li pişt xwe nanêrin, dirivin, ew sehabiyê li ser wê qûçê dibêjin ku herb me qazemîş kir, em jî peya wan e jêr, em jî peya wan e jêr. Qomtanê wan, qaîdê wan, qutbê wan, Ebdullahê kurê Cubeyîr, merin dibêjê, li vê derê em pênce kes in, peya me win, merin, heya ku Resûlê Ekrem gazî me nekir, bane me nekir, tu kes ji şûnê xwe melivin, merne xarê, dibêjê ama tu kes guhê xwe nadê, qomutanê xwe Ebdullahê kurê Cubeyîr, çel oqçi, ewê ku oq kirinî destê xwe, oqa davêne siwariya, Wê qûçê terk dikin têne xarê, Xalidê kurê Welîd û Îkrîmeyê kurê Ebû Cehîl, ewana jî qumtanê siwariyan e, du sud hespî li pişt wan e, du sud peya li ser piştê hespayê. Ku wana jî tam dikê bizivirin, bi teve miştîka vegerin herne bajarê Mekkê, di nav wan de eskerek dibêje ku Xalid mizgîna milte, eve sê çar saet in tu li hêviya va eskerê li ser qûçê yî, binêre ewana li ser qûçê peya bûn. Xalid ku serî xwe radike bi quçê ve dinêrê dehê tenê li wê derê mane. Emir didê siwariyê xwe tê ser quçê wa her deh sehabiyana li ser quça Eyneynê dikê şehîd û piş misilmana re tê misilmana. Ew muşrikê ku şûrê xwe ji destê xwe çekirinî vegeriyanî riviyanî çav lê dikin Xalidê kurê Welîd piş misilmana re hate misilmana ewana jî careke din li şinda li şopê xwe vedigerin tên misilman dikevine nava du ara. Misilman di navberê du arana de ne. Şer, şerekî dijwar e. Sefha ewil e sifteh misilmana qezemîş kir ama di vê sefhê de dikê muşrîk serbikevine. Herb dest pê dikê ye. Sencaqtarê misilmana Mus'abê kurê Umeyr e. Îbnî Qamî'a, ne'leta Xwedê lê bê, dijminê Hezretî Muhammed Mustafayê, sebebê hatina wî ye herba Uhudê, bes e sebeba xwe, Kuştina fexrê kaînat Muhammed sallallahu aleyhi we sellem e. Ê çav li Mus'abê kurê Umeyr dikê, Resûlê Ekrem cibbê xwe li pişta Mus'abê kurê Umeyr kiriye. Sencaq jî dayê destê Mus'abê kurê Umeyr e. Mus'ab ji qebîla Ebduddarê ye. Sencaqtarê qarşi terefê jî ew jî ji qebîla Ebduddarê ye. Ku Îbnê Qamî'a çav li Mus'abê kurê Umeyr dikê, di navê sehabiya de ê ku tewrê zêde benzemîşe Resûlê Ekrem diwê Mus'abê kurê Umeyr e. Îbnê Qamî'a zalim kurê zalima diwêcê ku avay hanê Muhammed e, şûrê xwe yê di dest dayê, tê li hember Mus'abê kurê Umeyr disekinê, şûrekî li destê rastê dixê, destê rastê birîn diwê, Mus'ab, bira ez bikevim hema sencaxê Îslamê nekevê. Sancaxê dike nava destê xwe yê çepê. Îbnê Qamî'a şûrekî li destê Mus'abî çepê dixê. Mus'ab li ser çonga dikevê xarê. Mus'ab semedê ku sancaxê nekevê, sancaxê dike nava çongê xwe, lingê xwe. Vêca Îbnê Qamî'a xizê xwe nastînê, şûrekî datînê ser ustiyê Mus'abê kurê Umeyr. Mus'ab li ser sêrê dikevê xarê ye. Sancax jî kete xarê, Mus'ab jî kete xarê. Got Sancax û Mus'ab dikevine xarê. Îbnî Qamî'a dengê xwe bilind dike, Mizgîna min li we, ey gelê muşrîka, ey gelê Mekkê! Min Muhammed bi vî şûrî xwe kuşt dibêje. Got Mus'abê kurê Umeyr wê gotinê Îbnî Qamî'a dibîsê se, Serî xwe dike nav qûmê, nav nav xîzê, dibêje ku Îbnê Qamî'a bira min nas neke, got niha min rakêse bira nizanbê ez Mus'ab im, ewa dibêje ku min Muhammed kuşt, bira ewa werga zaniwê, semedê ku tu kesekî din zirarê nedê Hezretî Muhammed Mustafa û Mus'ab semede tiştekî din serê xwe dike nav heriyê. Fedî dike Mus'ab, çunki Mus'êb sancaxi nikanbiye zep bikirayê, sancaxi ketiye xarêye, hem ji sancaxê fedî dikêye, hem jî dibêjê ku bira Îbnî Qamî'a bêjê ku min Muhammed sallallahu aleyhi we sellem kuşt, ku pê muşrîk şinda vegerin herne memleketê xwe. Hezretî Elî dinêrê sancaxa dest Mus'ab da kete xarê, xwe hema digeyînê sancaxê, sancaxê radikê ser desta. Sancax di nav destê Hezretî Elî de Mus'abê kurê Umeyr li wê meydanê bîye şehîd e. Ê vêca Wehşî Îbnî Harb heye li bajarê Mekkê kolê Cubeyrê Îbnî Mut'îm e. Cubeyrê Îbnî Mut'îm kî ye? Du sê dersa berê me behs kir, dema ku Resûlê Ekrem dikê bi Hezretî Ayşê re bizewicê, Hezretî Ayşe hîn li bajarê Mekkê bi kurê dostê Ebû Bekîr re nîşanli bîye, bêşîk kertmesi bîye. Ê dostê xwe Mut'îmê kurê Adî ye. Kurê Mut'îm Cubeyr îbnî Mut'îm e. Ê Cubeyr îbnî Mut'îm nîşanliyê Hezretî Ayşê ye. Ama nîşan wana çekiriye, Resûlê Ekrem bi Hezretî Ayşê re zewiciye. Cubeyrê îbnî Mut'îm xwediyê Wehşiyê kurê Herb e. Wehşî kolê xwe ye. Ê vêca Hînta qîza Utbe heye. Hînt kî ye? Hînt jina Ebû Sufyan e. Bavê xwe Utbe, birê xwe Şeybe, apê xwe li meydana Bedîrê hatiye kuştine. Di bira û kurek li meydana Bedrê hatine kuştine. Utbe, Şeybe û navê yê din pir nê bîra min e, yanê di du bira ne, yek jî kur e. Yek bavê Hîndê ye, yek apê Hîndê ye, yek jî birayê Hîntê ye. Li meydana Bedîrê hatine kuştine. Ê vêca qehreke mezin ketiye dilê Hîntê ye. Hînt bi xwe xwe sond dixwe, dibêje ku heya ez heyfê apê xwe ra nekim, heyfa bavê xwe ra nekim, heyfa birayê xwe ra nekim se ava arî di kezewê min de ve namrê, şewatê kezewî min natemirê, dilî min honik nawê. Vêca sond xwariye, gotiye ku ez jî dikê kezewê Muhammed bişewitînim li meydana Uhudê. Semede wê hatiye ba Wehşiyê kurê Herbe. Wehşî, tu dikê Hemza bikujî. Got li meydana Uhudê kani wî Hemza bikujî se, binêre va zêrê destê xwe de ez ê tevi te dim. Ez ê herme ba Cubeyrê te bikirim. Vêca ez ê te azad bikim. Ey Wehşî bes e daxwaza min ji te li meydana Uhudê ku em çûne herbê, Hemza li wê derê bikuje. Wehşî çav xwe re dike, Hemza li derekê bûnê Hemza bikuje. Êma kî di wêrê nêzîke Hemza biwê? Kî di wêrê derkevê li hember Hezretî Hemza bisekinê şûrî xwe rakê? Ditirsine, Hezretî Hemza şêrekî mezin e, Sibaa îbnê Ebduluzza ew jî muşrîkekî mezin e, berê xwe didêkê Hezretî Hemza apê Pêxemberê Xweda li meydana Uhudê ye, Sibaa derdikevê hember Hezretî Hemza. Şûrê xwe radike û Hezretî Hemza li hev didixin. Hezretî Hemza nola Hezretî Elî got çito Hezretî Elî li meydana Uhudê muşrîka dişînê cehennemê ye. Apê Hezretî Elî Hemza li wê derê Sibaa îbnê Ebduluzza dişînê nava cehennemê û şûrê xwe radike Allahu Ekber dibêje. Şûrê xwe rakiriye her di destê xwe rakirine. Tekbîrekê didê Hezretî Hemza, min û Sibaa şande cehennemê. Wehşî çav xwe radikêye, Hemza her di destê xwe rakirine, savunmasız mayê, pişt Hezretî Hemza de wê tîrê difirînê, ew tîra tê li piştê Hezretî Hemza re dikevêkê, di navikê Hezretî Hemza re derdikevê û serokê şehîda apê pêxemberê Xweda Hezretî Hemza li meydana Uhudê li ser dev û riya dikevê xwarê. Hezretî Hemza kete xwarê. Ku Hezretî Hemza kete xwarê, misilmangî tev dikê li meydana Uhudê bikevine xwarê. Hezretî Hemza kete xwarê, bela xwe ji Hezretî Hemza ve nekirin. Wehşî riviya hate cem Hînta qîza Utbe. Hînt mizgîna milte, mi Hemza li meydana Uhudê kuşt. Hîndê got yela min bûwe ser cesedê Hemza. Hat li ser cesedê Hemza sekinî. Li ser sîngê Hezretî Hemza rûnişt. Sîngê Hezretî Hemza veqelişand, beriya ku kêrê xwe di sîngê Hezretî Hemza kê, xiza xwe nestand, qehra di dilê wê de kêm nebû, guhiyê Hezretî Hemza jê kirin, pozê Hezretî Hemza jê kir, çavê Hezretî Mû Hemza bi kêra xwe jê derxist, lêvê Hezretî Hemza tev jê qut kirin. Ji ereb ji vê edetê re dibêjin ku musve, musve edeteke pîs e, îşkencê bi ceseda dikine. Îşkence bi cesedê Hezretî Hemza, radiyallahu anh, serokê şehîda hate kirin. Vêca xiza xwe nesan, ew xençera di destê xwe de di sîngê Hezretî Hemza de kir, sîngê Hezretî Hemza veqelişand, kezewa Hezretî Hemza bi destê xwe derxist, dest tev xûnê de sor bûne. Ama qehr, kîndarî wiqasî ye zêde ye ku xiza xwe nesan, ew kezewa kire nav devê xwe cû cû bi diranê xwe. Vêca tuf kir kezewa Hezretî Hemza çekir, rawû li ser niga sekinî, ew arê di dilî min de a îro te mirî got, bela xwe ji Hezretî Hemza vekir. Li wê meydanê Hezretî Hemza kete xwarê, serokê şehîda Hezretî Hemza li meydana Uhudê di wê şehîde. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jî herbê dikêye, ê vêca du diranê pêxemberê me şikestiye, Resûlê Ekrem ketiye xarê ye, ew xelekê mîxferê pêxemberê me di gopê re derbas bûne çûne, hineke sehabiya pêxember sallallahu aleyhi ve sellem rakiriye. Dikê a niha resmê işkeftekê werê ser ekranê ye. Resûlê Ekrem piştê xwe dayê çiyayê Uhudê ye. Uhud bilindiyê xwe 110 metro ne. Sehabî kaşe Uhudê dikin. Li wê derê va işkeftê li ser ekranê çûçik Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dikine wê işkeftê. Bîsiz sehabiyek li dora pêxemberê me yê misilman li meydana Uhudê ketine xarê. Aman bira tiştek li pêxemberê me nê. Pêxemberê me birine wê işkeftê li dora pêxemberê me ji goşt sûrek bendek çêkirine. Resûlê Ekrem jî li wê meydanê birîndar e. Ê ku Îbnê Qamîa dengê xwe bilind dike, Min Muhemmed li meydana Uhudê kuşt dibêje, hinek misilman şûrê xwe ji destê xwe çedikin ku Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Muhemmed Mustafa li meydana Bedîrê hate meydana Uhudê hate kuştin se ma em dikê çi bikine? De'w li vê derê qediya. De'wa Îslamê jî bi mirina Hezretî Muhemmed qediya ku şûrê xwe ji destê xwe çekirin. Hineka jî nola Enesê kurê Nadir şûrê xwe kirine destê xwe, got rawine ser niga li pişt çiyayê Uhudê, wellehî bîna cennetê tê min e. Rawin! Dinyake ku Muhammed aleyhîsselam lê tuneyî, em dikê li wê dinyê çûkine. Dinyake bêyî pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhî wesellem, Em dikê çi bikine wê dinyê got, li meydana Uhudê Enesê kurê Nadir hate şerjêkirin, bû şehîd. Ebdullahê kurê Cahş xalanê pêxemberê me, birayê Hezretî Zeynebê ye. Hezretî Zeyneb pîreka pêxemberê me, bûrê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi wesellem e. Got çi hatiye serê Hemzayê se li meydana Uhudê, wa tiştana têne serê Ebdullahê kurê Cahşe jî. Li meydana Uhudê pênce sehabî di wê şehîd e. Pênce sehabî dikevê ye. Viqasa sehabî ketin bûne şehîd. Hezretî Hemza bû şehîd. Gupa pêxemberê me birîn bû. Diranê pêxemberê me şikestin. Wan niha di dilî xwe de diwêjin ku, Ax, ax, vanayê li ser wê qûçê ew oqçiyê ku oq davêtine siwariya, Ku guhê xwe da wiyana qumtanê xwe Ebdullahê kurê Cubeyîr, ku li ser piştê qûçê nehatiwiyana xarê, dikê îro va bela nehatiwiya serê misilmanay. Wan niha di dilê xwe de sûc gî dikine sûcê wan û wan diwêjin ku wana timihiya xanîmetê kir. Ku muşrîka şûrê xwe, ku çiyê xwe û li pêrgînê xwe terikandin, ji destê xwe çekirin, ku riviyan. Ê tabî sehabiya got va xenîmet e rakirin, wana jî çav lê kirin, em jî herin ji xwe re yek di parçe eşya rakin, ku em çûne Medînê ku em kanûn pê deynî xwe bidin. Wan di dilî xwe de diwêjin ku ku eşqa dinê di dilî wan de tune biya, ku wana ji dinê viqasî zêde hez nekiribiya, li ser wê qûçê nedihatine jêr û Hezretî Hemza belkî li wê derê nedibû şehîd. Vê rind zaniwin, wellehî ew hez ew peyabûnê wan e jêr ne hezkirina dinyê û heger derdekî wanî nolê dinyê hebiya ewana nedihatine meydana Uhudê. Li ser wê meselê dikê di sûreyê Alî Îmran de ayet nazîl boye, Heya wê royê hîn faîz natiye heramkirine. Ew mislimanê ku li ser qûçê peyabûnî mislimanê feqîr in. Ti malî xwe yî zêde tune, dikê derkevin herne meydana herbê ye, ê vê ca ne şûrê xwe hene, ne zirxê xwe hene, ne oqê xwe hene. Darne ba Yahûdiyê quyumci, pera faîz ji wa Yahûdiyana deyn dikin, em herne herbê, ku em ji herbê vegeriyan, em ê deynî we bidine we. Ewana derdê wan çi ye? Em jî peya win parçeyekî di parça rakin, ku em çûne bajarê Medînê, ku em kanin xwe ji vî deynî faîzê xelas bikin. Di sûreyê Alî Îmran de ayet li ser vê meselê nazîl diwê, li ser faîzê Uhudê qale vê meselê dike. Yanî derdê wan wellehî qasî pozî derziyê ne eşqa dinê û ne eşqa dinê. Em îro derdî xwe va binêrin, me heriya dinê li serî xwe kiriye, hele carekî em wa derdî xwe deynine ser suvrê, hele ka derdî me çi ye. Me wiqasî zêde derdî xwe kiriye dinyayê, kiriye dinyayê, em her kesekî nolê xwe diwinin. Ew canmêrana ne canmêrê nola me ne, ewana mêr kurê mêran e, ewana zelam kurê zelaman e. Xweda Ezze ve Celle şehadeta wan teva qebûl bike înşellah. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem di wê işkeftê de ye, ê misilman jê re bûne perdeyê. Ebû Sufyan tê wê derê dengê xwe bilind dike. Diwê Muhammed tu hey ya tu tune yî? Resûlê Ekrem dengê xwe dernaxe. Ebû Bekîr tu yî sax î ya tu yî mirî? Ebû Bekîrê dengê xwe dernaxe. Umer tu mirî ya tu hey ya tu tune yî? Resûlê Ekrem Umer huske dengê xwe dermexe bira biteyîsê herê. Hezretî Umer jî dengê xwe dernaxe. Ebû Sufyan di dilê xwe de diwêje ku, Muşrikê Mekkê mizgîna milwe Muhammed jî hate kuştin, Ebû Bekir jî Umer jî, ê ku va hersiyana hatine kuştin şûnva misilmanlixiye jî biqedê. Û bi xwe xwe re diwêje ku. Ulul Ulul Hubel, Hubel pûtê wan e, sanemê wan e, ji wa pûtana re şirîka Xwedê re çêdikin, ji wa pûtana re qurbana şercê dikin. Ulul Hubel ku dibêje, yanî divê her bijî Hubel, her bijî Xwedê me haşe summe, li wê derê Resûlê Ekrem dinêrê ku mudahale li alaneke dîn hatiye kirine. Li wê derê ziman dirêje Rebbê Alemê Ezze we Celle diwê ye, Resûlê Ekrem dengê xwe bilind dike, Allahu hayyun la yemût, bes ê dike baqî bimîne li ser rûyê dunyê, Rebbil Alemîn Ezze we Celle ne'leta Xwedê li ser we pûtê we be. Dengê xwe bilind dike, dengê Ebû Bekir jî tê, dengê Umer jî tê, Ebû Sufyan diwê dêmek win nemirine ha, Temam, madem win nemirin, heyfa sala çûnî ye li meydana Bedîrê, li vê derê ew heyba, ew, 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 ew heyfa mecwer rakir diwêjê û di teyîsê Ebû Sufyan da rê. Tabî li wê derê em ji Ebû Sufyan re diqeherine, Ebû Sufyan muşrîkek e, yanî Xalidê kurê Welîd muşrîk e, Wehşiyê kurê Herb muşrîk e, ama paşê va şexsê ku em niha bi nefreteke mezin qalê dikin, Dikê di zemanekî nêzîk de şerbetê îmanê vexwin, hîndê qîzê Utbe ew jî muşrik e, tev dikê bûne misilman e li piştê fetha Mekkê, em dikê bi xêrê wan wûne ser zimanî xwe, wextê ku me qale wan kir, em dikê bêjin ku Radiyallahu anhum ecmeîn, rehmeta Xwedê li ser wan gî a rabî înşellah. Ebû Sufyan û muşrikê xwe tev rê ketin çû. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bane sehabiyekî kir, navê xwe Xarîs e. Xarîs got, Hele here binêre apê min Hemza çi bîye. Ê Xarîs çû di nav cesedê sehabiya de, şehîda de geriya, çav li Hezretî Hemza kir, ji dolbendê Hezretî Hemzayê reş Hezretî Hemza nas kir. Ê berê xwe da cesedê Hezretî Hemza, li belgiyê serî Hezretî Hemza rûnişte xarê. Bere girî da, bere girî da, ez dikê çito herim vê xeberê reş, vê xeberê neyxaş Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dim. Pêxemberê me nihêrî xarîs nat, Elî got Elî min xarîs şand, xarîs nat, hele tu here binêre durima apê min Hemza çi ye? Hezretî Elî hat nihêrî, xarîs li seri belgiyê Hemza rûniştiye xarê û bere girî dayê, çav li Hezretî Hemza kir, kezewa Hezretî Elî şewitî, Ew jî li wê derê giriya, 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 hate ba Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Resûlallah, apê me Hemza bû şehîd. Resûlê Ekrem birîndar e, hinekê sehabî bi diranê xwe ew xelekê ku di gupê Pêxemberê me re çûnî kaş dikine derdixine, diranê wa sehabiyana dişkêne, Ya Resûlallah, tî rehetsizî ti li ciyê xwe rûne. Pêxember aleyhîsselam, Na Elî, Hele destî min bîre min bûye ser cesedê apê min Hezretî Hemza. Ya Resûlallah va zalim oxli zalimana îşkencê mezin li apê me kirine. Got siwada em ji Medînê derketin. Got li pêş çavê me apê te got çito hate xanê se. Bira ya Resûlallah apî me heya riya qiyametê werga di aqilê te de bimînê. Apî me di vî halî de mewûne ya Resûlallah. Yela Elî yela min bûye ser. Elî nihêrî çare tine, kete bin çengê pêxemberê me, hanî ser bedenê Hezretî Hemza. Resûlê Ekrem got çav li Hezretî Hemza kir, li ser belgiyê Hezret kêleka serê Hezretî Hemza rûnişte xarê. Giriya, giriya pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Çavê xwe şil bûn. Sehabî dibêjin bi deqa, bi saeta pêxember aleyhî selam li ser bedenê Hezretî Hemza bere girî da. Digiriye Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, kezeba Pêxemberê me dişewitê, Ax apê min, wax apê min! Ma tu dikê vî halî ketayî apê min diwêjê, li ser apê xwe Hezretî Hemza Pêxember aleyhî selam digiriye. Vê tiştê ji bîr mekin, Pêxemberê me jî beşerek e û beşer xetê dike. Resûlê Ekrem got apê xwe Hezretî Hemza di vî halî de diwinê, ew jî li wê derê li serê cesedê Hezretî Hemza xetakê dike. Dibêje ku apê min li hember kuştinê te ez ê 70 peyayî ji mişrîka bikujim. Xûnê te bedelê xûnê 70 peyayî ye. Li wê derê son dixwe ez heyfê te li erdê nêlim. Li hember vê kuştinê te ez ê 70 peyayî ji mişrîka bikujim diwêjê. Li wê derê wê gotinê dike. Paşê ku vedigerê bajarê Medînê di sûreyê Nahl de ayet dike nazîl bûye ku ji we yek hatiye kuştine se. Ancak win jî yekî kanin bikujin. Ama ku win af bikin se, afkirin ji we re ji gî çêtir e. Paşê Pêxember aleyhîsselam dikê af bikê qatîlê Hezretî Hemza, Wehşiyê kurê Harb, dikê af bikê qatîlê Hezretî Hemza hîn da qîza Utbe. Yanî li wê derê beşereke bêyî hemd derketiye. Ez ê tola te, heyfa te li erdê nahêlim apê min, mamê min gotiye. Ama paşê Xweda Ezze ve Celle Resûlê Ekrem bi ayetê îqaz kiriye. Li wê derê serê cesedê Hezretî Hemzayê dinêrê dengê meta xwe Safiye tê ye. Elî, Elî zû birive here pêşiya meta min Safiye. Bira Safiye apê me Hemza di vî halî de newinê. Elî dirivê li pêşiya meta xwe disekinê, Meta min, meta min Safiye. Resûlê Ekrem got here pêşiyê lê bibire, bira nê serê cesedê Hemza. Elî, dagere ji pêşiya min dagere. Ez zanim birayê min Hemza çi wî ye. Ez dikê herim xatirî xwe ji birayê xwe Hemza bixwazim. Ez dikê birayê xwe yê Hemza oxir bikime, dikê herê ba Rebbê alemê ye. Safiye jî hate tenişta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Met û birazê tev beregirî didine li ser apê Resûlê Ekrem Hezretî Hemza, birayê Hezretî Safiye, serokê şehîda Hezretî Hemza. Li wê derê tev beregirî dan, vê cadikê şehîd li meydana Uhudê werine veşartine. Resûlê Ekrem emir kir, ji şehîda re tirba bikolin. Tirb hatine kolandin, ê ekseriyê sehabiya tev birîndar bûne. Li wê derê 690 sehabî hatin. Li wê derê 670 sehabî hatin, ji wana 50 sehabî bû şehîd, li wê derê 640 sehabî heye. Li wê derê tabî ku wiqasa sehabî heye, ewana jî gî tev birîn bûne. Ewana birîn bûne li wê derê Resûlê Ekrem emir didê bikolin tirba semede şehîda. Tirb têne kolandin ama taqeta sehabîyan nemayê. Ya Resûlallah me li vê derê li vê te'tê me ancax 25 tirb koland. Ê şehîdê me çend in? Pênce şehîd e. Em çawa bikin ya Resûlallah? Em ê şehîdê xwe cote cot defin bikine. Em ê cote cot emanete heriyê kine. Ê vê ca dikê nimiyê şehîda werê kirine. Tew berî siftih nimiya Hezretî Hemza hate kirin. Sehabiya got ya Resûlallah em Hezretî Hemza rakin vê ca şehîdê diwûnin. Na got bira Hemza li şûnê xwe bisekinê. Şehîdê diwûnin. Em hem ji Hemza re niyet bikin hem jî ji şehîdê hazir re niyet bikin nimiyê cenaze bikin. Li meydana Uhudê nimiya Hezretî Hemzayê cinêze pênce neqlî tê edakirin. Resûlê Ekrem pênce carî li ser Hezretî Hemza nimiya cinaze dike. Ya Resûlallah em çito erdê kin, em çito defin bikin, çavxara kin. Li ser dinê ku kê zêdetir ji kê hez dikir, Kê zêdetir heval bi kê re dikirse, wana têkine ba hevdu. Ew ê li ser rûyê dinyê ji hevde hez dikirinê, wana li ser rûyê dinyê ji hevde meqetînin, li bira li bin rûyê dinyê jî Rabbil Alemîn Ezze we Celle wana ji hevdu neqetînê. Vêca cote cote sehabî li meydana Uhudê têne definkirine. Hezretî Hemza û xalanê xwe Ebdullahê kurê Cehş li tev qebrekê de têne definkirine. Vêca sira hate Mus'abê kurê Umeyr, sehabiya bane Pêxember aleyhîsselam kir, Ya Resûlallah, kincê Mus'ab têre kefenê Mus'ab nakêye. Ya Resûlallah, got em kaşe hêrê sêrê dikin, belgê niga açix dimînê. Got em kaşe li ser niga dikin, vêca ya Resûlallah hêlê sêrê açix dimînê. Em çawa bikin, çito bikin ya Resûlallah? Kincê wî kaşe serê sêrê kin. Bin niga jî nigê wî ye tezi jî bi gîhayê îzhîr bigrin veşêrin. Gîhê çedikine ser bedenê Mus'abê kurê Umeyr û Resûlê Ekrem li wê derê dibêje, Mus'ab, Mus'ab, got tu di nav kolanê bajarê Mekkê de dimeşiyayî, di nav ziqaxê Mekkê de got tu dimeşiyayî, qîzike diriviyane berê teqê, perde kaş dikirin, bi bedenê te yê mibarek ve dinêrîn. Ey Mus'ab got tu di ziqaxekê re dimeşiyayî, Ji bînê te her kesî nas dikir ku va Mus'abê kurê Umeyr e. Ey Mus'ab, di bajarê Mekkê de kincê tewre xaş te li xwe dikirin, li vê derê hîro kincek tune ji te re bûye kefen ey Mus'ab. Ey Mus'ab, Rebbil Alemîn Ezze we Celle te bi cenneta xwe muşerref bike. Li wê derê ji Mus'abê kurê Umeyr re dua kir, Resûlê Ekrem, Mus'ab jî şande ba Rebbê Alemê Ezze we Celle. Û li meydana Uhudê pênce sehabî bûne şehîd, vegeriyan hatine bajarê Medînê, li malê Ensariya teziye heye, şîn heye. Resûlê Ekrem eleyhîsselam ku derdikeve derva dinêrê, her Ensariyekî, sehabiyekî ji meriyê xwe yî wefat kirî re şînek daniye, teziyek daniye. Çû hate ber qapiyê mala Hezretî Hemza, hate ber dêri, nihêrî got deriyê mala Hezretî Hemzayê girtiye, li mala Hezretî Hemza kesek tune. Û bi xwe xwe bê hemdî xwe dengê xwe bilind kir, Apê min, apê min Hemza, apê min! Keseke tune werê li teziya te dibêjê. Ku Ensarî sehabî vê feryadê Pêxember aleyhî selam dibîsin, her kes dest ji teziyê xwe berdidê, tên li derê dora mala Hezretî Hemza rû dinine xarê. Li wê derê ji Hezretî Hemza re dua dikin, li teziyê Hezretî Hemza rû dinin. Meydanê Uhudê, herbê Uhudê, herbeke mezin e, ama em jî bi çavekî nazareke mezin bi vê herbê ve binêrin. Ji vê herbê ji xwe re yek dersa derxin înşellah. Rabbil Alemin Azze ve Celle Uhuda bi vê ummetê yaşatmişkirin nedê înşellah. Wextê ku Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li meydana Uhudê hate birînkirin, Îbnê Qamî'a dengê xwe bilind kir, got ku mizgîna min li we min Muhammed kuşt, Pirreke sehabiya dengê xwe bilind kir, nihêrîn ku Resûlê Ekrem wefat nekiriye sax e, Îbnî Qamî'a Mus'abê kurê Umeyîrê şehîd kiriye, wana dengê xwe bilind kir li hember Pêxember aleyhîsselam bi rûyê Pêxemberê me va nihêrîn, gotin ku li meydana Uhudê, Nehruke nehrî, demmuke demmî, Ya Resûlallah, canî me qurban e canî te, xûnê me li rûyê te qurban e xûnê te. Ya Rabbî, ya Resûlallah canî me bi canî te re, xûnê me bi xûnê te re gotin. Li wê derê ew hezkirinê xwe yê li hember şexsê pêxemberê me hanîne ser zimên. Em jî hîro di esrê 21 de em kanine bêjine ya Resûlallah nehruke nehrî, demmuke demmî û ya Resûlallah dawê te dawa me yê, em dikê di li şopê te bimeşin, riyê te teqîb bikin, di riyê te de bimeşin ya Resûlallah welew kî em zaniwin Got dawiyê di vê riyê de mirin jî heye se em dikê di riyê te de bimeşin ya Resûlallah, xûnê me bi xûnê te, canî me bi canî te, ruhî me feda ruhî te ya Resûlallah. Wa sehabiyana li meydana Uhudê va gotinana kir, Înşallah em jî misilmanê esra 21 e, Em zanin hezkirin bi serî zimên tenê nêkirin, hezkirin ispatê dixwazê, em jî bi heyatê xwe, bi dawê xwe, bi ehlaqî xwe hezkirinê xwe yê li hember Pêxemberê Xweda em ê ispat bikine înşellah. Ez ji we re dua dikim, we jî ji min re dua bikin, Rebbil Alemîn Ezze ve Celle duayê me teva qebûl bike. Emanete Rebbê Alemê bin, rojiya heweyê Remezanê pîroz û mibarek be înşellah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.